Şukriya Elî jinek ji Qamişlo ye, 53 salî ye û ji malbateke ku dahatên wê sînordar e. Bi bihabûna kelûpelan di meha Remezanê de barê wê girantir dibe. Dinya rojî ye jî. Gerek yanî piçkî însan wilo xwarinek tiştek nih deyne wilo piçkî xerîb. Elhamdulillah em qedandinek bi zor bi zor xwe diqedînin û gelek yanî ev demaya gelek zehmet bûye yek jiyana xwe xweşik bijî yanî wilo. Li bazara Qamişlo bi ketina nirxê leyreya Sûrî û hatina meha Remezanê nirxê piraniya cûreyên xwarinê buha bûne. Firoşkar tekez dike ku tevgera kirînê ya meha Remezanê îsal lawaz e. Wa ji gora herekeyê ji vê kir çawa yanî yanî wisa di. Yanî em bi zor elemê tên ser besê heta ku dikirin. Wek îro îro teşkîla me vê kir kamil yanî tu bê ka çi zibê 15,000 e. Yanî bû zehmet ji millet re jî û em jî diteebin ser darê niga em saet çarê sibehê heta heftê êvarê. Li gorî Netewên Yekbûyî zêdetirî 16 milyon Sûrî pêdiviya wan bi alîkariya xwarinê heye. Ku bêtirî 90 sedî jêr xêza xêzaniyê de dijîn. Malbatên xwediyên dahatên sînordar ji çanda meha Remezanê ya çêkirina bêtirî cûreyeke xwarinê bêpar in. Şukriya Elî li bazarê digere hewl dide ku bi karîneke kêm debara vê rojê bike. Îro daketim sûkê al esas em tişt miştê rojiyê bikirim wilo bi rastî esara ez face andim esar gelek biha ne û tiştê yanî derûrî derûriyat min kirîn yanî divê şexsek dakeve sûkê roja wî yanî nekê min 200,000 bi dakeve bikire incex xiradê xwe ku şîva xwe pê çêke. Di nava qeyrana aborî de li Sûriyê meha Remezanê ji bo malbatên xêzan meheke zehmet e. Gotê de nirxê kelûpelan buhatir dibe. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.